Merhaba efendim, ez Mirza. Ez Meryem. Hacı Murat. Emir Cerban'ın geçe bakın. Jibo ve nepokak udası lazım. Herê hevalê nêja ev nepoxa distê me de yê weku dibîne me tişê dezî tê rakirî ji no apê vezê bi distê yekî ew ê ji deziyakê tê rakî eger neteqe em ê dewam bike distêkê biteqe ew wenda dike kî qezeş bike bi ser keve ez ê vê 5 lîrayî bidimî kam dest pê bikî hemî zat dest pê bikî hinkî dûrî deziya dinê me pir nêzîkî xwe jî neke karê bide pir nêzîkî xwe neke Meryem pir nêzîkî xwe neke Doğru mu ne? Güzel. Cürhat nekir. Tamam. Bilmeliyim hiç. Doğru mu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Daxil. Tüsvene davuk. Ne tak yani? Valla bu tüsvene. Mecbur hakan. Tamam. Tamam da şuraya verdik bana. Lazım mere baldar ve o dezina peke kanal mere. Her gidere derziye mekim dibe. Ev jî nişana xêrê her ne teqe perê mijmir edmîne. Çima. Hadi davuk hadi. Hadi. Hadi davuk. Davuk Meryem. Herî hevalê nêja elhamdülillah neteqiya distê me de ma ji ber wê jî perê me jî di bêrîka me de ma kayînka ger vana kelekê rakir va belkî biteqiya vir hinkî tenektirê vir jî hinkî qalin de stûrê ji bo wê neteqiya şev neçûyê ji bo wê wî jî kan malê biceribînin heta vîdeokê dinê emanetê Xuda bin.